Çiyayê welatê min. Ma çi bi te hatî ku te serê xwe berjêr kirî û tu melûl melûl diponijî? Şûnik û pergala te wêran bûye an heval û hogiran terka te kir? Malan ji zozanan bar kirin daketin gund û bajaran. Êdî demsal payîz e, erd hişk û zer û zelal dike. Pelê daran yeko yeko diweşin, heyamê sirr û sermayê ye. Serê tepelên te bi berf û qontarên te girtin mij û dûman, germaya tirînca tavê bi te reş e ku qeşa asûnkên te nehele û ava şaxên te naherike. Hin dilreş û neyaran konên xwe yê reş di ser te de vegirtin, pel û pincarê te xwarin, bax û bostanên te wêran kirin, avên te yên zelal herimandin. Qaz û quling jî êdî ji te xeyidîne, kevok û bilbil jî êdî nema hêlînê xwe çêdikin li ser şaxên te yên bilind. Bo çi tu mehrûm mayê ji halan û qêrîna refê bazan, ji hêrîna hespê nêçîrvanan, ji mirîna şêr û pilingên beriyê? Sarê hespê bi çek û rext nema êdî tên nêçîra kewên gozel, çiyayê welatê min. Keriyên pezkoviyan û refên karxezalan mexelên xwe guherandin ji çavkaniyên te. Zozanên te yên hênik, avên te yên sarên cemidî, çayir û çîmenên te man bêxwedî. Xort û keç jî êdî nema tên geşt û seyranê. Çiyayê welatê min. Ca serê xwe rake û bilind ki ji xewê wekî caran. Xwe dawişîne ji toz û behoza salan, bila li ser te gir bin werin xwar kevir û berrên beyanê ên neyaran. Bila bibe xuşixuşa çem û kaniyên te û erd û warên te kesk û hêşîn be, da ku çeper û daristanên te bibe jîngeha karxezalan, kerîş û kendalê te bibe Cihê lîstika pezkoviyan û deşt û zozanên te bibe cirîdgeha şêr û pilingan. Çiyayê welatê min, çiyayê welatê min.